Eve xêzanên wan pêşmergan in ew ên li şerê dijî DAIŞ de şehîd bûyn ku xelkê sinorê qezaya Zaxo ne. Di rêwrismekî de parçe zevî li ser hatine dabeşkirin. Lê kesûkarên van şehîdan dixwazin ku ne bi tenê parçe zevî li ser wan bêne dabeşkirin. Belkû kelûpelên avakirinê û xizmetguzarî jî ji bo wan zeviyan bihêne dabînkirin. Şolekê baş bi destxweşiyê lê dikîn, hikmeta herêmê dikîn, spasiya wan dikîn bo vê dabeşkirina parçe di erdê ser xêzanê şehîda û hêvîdarîn ku ji neyên ji bîr kirinê bo tiştê dibêt yanî wekî em bêjîn sibahî avakirina van parçe erdan e û harîkariyê bidinê çi ew bo çêkin çi harîkariyek wek madî yan jî harîkarî kin ku ev xêzanê şehîda ku evî erdî wekî dibêjin bikin bîna û û aîlê xwe tê de sitare bikin û em spasiya wan dikîn. Rêveberiya Şehîd û Enfalkiriyan li Zaxo gîrûbûna dabeşkirina parçezeviyan vedigerînit ji bo berdewamiya şerî li dijî tîrorîstên daiş. Ev rûkecek li gel hejmareka 114 parçezeviya jik li ser kes û kadrê şehîdan li Zaxo dêne dabeşkirinê jik. Ev xwe şehîdên Zaxo jik 101 şehîdên jik bes ew şehîdên me du xîzan û sê xîzan jî tê de hevî jik 114 parçezevî jik. Ev ev xwe îhtîmala sebebekê gîrokirinê jî hebî tê de ev şere jik berdewam yanî berdewam hebîye. Her çende me di wextî de jik me daxwaz kir ku esas parçezeviya jik bo Kes û karî jê dabeş bikin îhtîmala xelkekê mihtacî jî nav de hebîne. Bez îhtîmala şehîdek mustemir yanî hebîn şehîd hindek roja du ca sê şehîd hatine ve îhtîmala sebebek jî ew bîne. Destnîşankirina cihê van parçe zeviyan ji layê bajêrvaniya Zaxo ve bûye û bajêrvanî dibêjît ji ber ku cihekê kunca ye. Ew ji hemî ciha baştir e çunkî cihekî rastgeh e û muqabil cadda şêstî ye û her wasa nêzîk em şên bêjin beramber New Zaxo e. Û me boçî me ew cihe destnîşan kir ku me parçezevî behra petrê li wêrê hebîne bo hejmara wan e ku nêzîkî 101 şehîd in. Me dibê hemî li cihekê bir ku wekû taxekê lê bêtin. Li destpêka şerî digel tîrorîstên çekdarên daiş, 101 pêşmergeyên sinorê qezaya Zaxo şehîd bûne û lewran di îro de 113 parçe zevî li ser kesûkarên wan li devera Deştmirê hatine dabeşkirin û kesûkarên wan hîvîxwaz in ku şehîdên wan nehêne jibîrkirin û zêdebarî parçe zeviyan ku xizmetguzarî ji bo cihên wan parçe zeviyan bihêne dabînkirin. Ji ber ku evan şehîdan xwîna xwe kiriye qurbanî ji bo parastina axa Kurdistanê. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Ez Zaxo.